Gundê Xanika Ebdo. Gundê Xanika Ebdo li başûrê rojhilatî Kobanê dikeve bi 40 kîlometrî. Navê gund hatiye tarîfkirin bi navê Xanîk Tehtanî. Gundek pir kevn e û ev tişt xuya dibe di şikeftan de û di tirban de. Ev şikeft bi nav in. Mîna şikefta hêştir yan deve, şikefta tarîxt û tarîxt tê bi wateya mirîd ji ber ku di vî şikeftî de olperestî dikirin. Mezelek kevn di gund de heye nayê naskirin dîroka vî mezelî. Çar bîrê kevn di gund de hene tê gotin ku ji dema Romaniyayê. Nişteciyê gund dibin neviyên yê ku gund ava kiriye û li ser kêla tirba wî nivîsandiye ew bi xwe nivîsandine 189 tê bi wateya 1890 yan 1891 xwe çûyî ser dilovaniya Xwedê. Çandiniya genim, ceh, nîs, kemûnê dikin û çandiniya darên zeytûna û fisteqan û gwîz û loza dikin. Nişteciyê wê 1000 kes in ji êla şêxan in û hemû meriyê hev in û meriyê wan li bajarê Serêkaniyê jî heyî. Dibistanek seretayî li gund heyî ji sala 1976 de. Ev agahî beşeke ji gotareke ji hêla parêzer Salih Îsa hatiye nivîsandin û yê ji min re rê kir kurê gund Elî Ebdurrehman silav û rêz ji her duwan re û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê.